Hemdûna di welatê Xaldiya de ji gundên herî kewnar yek e. Ji Elihê 50 û ji Qubînê 32 kîlometreyan dûr e. Di dema xwe ye birobiro de gund şên bûye. Lê mixabin roja îro hîn di gund de pênc malbat dijîn. Ew ji eşîra Denayî ne. Ji wan malbatan yek ji Şengalî ye. Navê min Elî ye. Navê bavê min Ferho ye. Navê bavê Ferho Bişar e. Navê bavê Bişar dîsa Ferho ye. Navê bavê Ferho dîsa Bişar e. Bişar kurê Ozman e. Ozman kurê Gaso ye. Heta ez dibêjim bes e. Ez karim hê jî herim. Heta deha jî ez karim herim. Hevqas bes e. Û herema Elê jî gundê min ciyê min jî em ji Sewdîqê ne. Em Denayî ne. Di zemanê tarîxê 12 bava berî 12 jî bila ez nikarim hevqa bêjim tiştê min meriv tam ne ew neke em ji Iraqê hatine. Em Denayî ne. Ji me re dibêjin Denayî. Û Xwedê serê te sax ev ev zanim. Ez 53 de jî mala min hatiye virê em pênc hebûn. Te dî ji xwe ne ew care mesela di nava bajêr de qezak e Qurtena. Em her du meriv in te xwelî bavî te çewra siha nava merkezê te li erdê nediket hê kuro ne du meriv in qey ev ev bûne çi? Anî wisa zilmê jî hebû ha. Ne digot ku di merivin hema ka çima neheq in, ka çima çi kirine, ka çi. Digot ve newan. Ji feqîrî, zor, zext û zilmê Êzdî ji cih û warên wan kirine. Rehma dilê Êzdiyan pir fireh e. Kirinên hin evdên ku çav beliqandine cih, war û hebûna wan bi salan şûnda jî dema behs dike diyar e ku dilê Apê Elî pir êşandine. Ji bêhedriyê ji welat derketine. Lê tirsa wan ew e ku li cihên hedûrî lê heye civak ji çanda xwe dûr keve. Em wetandaş em tev îsan in, ger em îsaniyê bikin. Tiştek ji îsaniyê çêtir tune. Ez cînarê min î û ez jî ez jî vê dirê dirûma te duşik be ger ez kêrî te bêm, ger ez em ji ahî ji hev hebin, ger em vê ayrîmê nexinê. Camêrekî gote min kirîv, dek dê te. Ez navî nabîjim. Min got ez û te ne kirîvê hev in. Tu karî bêjî pizma min yek, tu karî bêjî heval du, tu karî bêjî meriv sê, navê min jî heye tu karî sonayî bêjî Elî. Maniya kirîvatiyê çi ye te ayrî mêdixî? Dê me ez gote min got te êzdî ez misilman im lewma jî me te kirîv. Ev jî hatiye gotin şexsê min ha ne ji kesî re. Ê xa ev çi ev çi zilmî ye ne tiştekî ney baş e. Zirarê min nagije te. Birayê te jî negije min biratî em ê bi hevû re derbas kin heta nekî dinya ne ya me ye dinya dinya xwedayê min e ne ya kesî ye. Dinya çêbûye ji bo yê însan çêbûye û em jî ser wê erdê ne. Yekî mala wî li wir e, yekî mala wî li wir e, yekî li wir her çeşîtiyê dinyayê heywan e jî heşa hizûra me got heşa heywanê hezar çeşîtiyê heywan heye qey tev dibe weke hev. Ji ber wê wela milet gavê çûrê jî jê re dirûmayî baş bû çûn li wê dirê sekinîn û man. Vêga jî bînî hesreta wan ciyê wan e dixwazin ciyê xwe kes ciyê xwe bernade ku ji meriv bî. Û îro zarovê me jî gavê herin ciyê başqe bibîn kultura başqe bînin xwedê ew jî çîn vêca em jî mê bibine ve xira dibe. Çawa çê dibe? Ya gereke meriv bernede ciyê xwe bernede meriv kultura xwe bernede meriv Yardimê bide hevûdin, meriv îhsan be, kî kî ji bo wî Xwedê be, Xwedê jê razî be, Xwedê jî ji bo wî be. Û ew ê ku ji bo wî dala bêrê be, ji bo wî hîlê be, ji bo wî xirabiyê be, ji bo wî neqecê be, me navê ew meriv. Em dixwazin îsanetiyê em dixwazin, em camêriyê dixwazin, em bi hevûdin re derbas kin baş e. Em ê bimirin, dinya ne ya kesî ye. Pêxember jî li dinyayê nemane. Kes ka kesî li dinyayê dimîne. Em ê tev herin. Bavê me, ka kalê me, bavê me se. Ez 12 bava vê gavê ji mêrê ka ew çûne kur, ne tev çûne ha. Ew pêş tiştî me wan bi hev re tev. Di sedsala nozdemîn de Osmanî bi şerên Rûs û Îran û di serhildanên Balkan û Misirê de şerpeze dibe û xwînê wenda dike. Desthilatdariya wî ye li ser mîrektiya jî sist bûye. Ji bo vê zexm bike Mistefa Reşîd Paşa wek walî tayînê Amedê dike. Ev Reşîd Paşa li ser Êzdî û Êrmeniyan komkujiyan pêk tîne. Serekê Xaldiyan Mîrzikê Zaza jî serleşkerê Rûsan ê Qafqasan General Paskevîç re tekiliyê çêdike û dixwaze ku ji civaka xwe re rêyekê peyda bike. Jê re çend nameyan dişîne. Di nameya xwe ye Gulana 1830 de behsa razîbûna xwe ye hatina Rûsan a Panosê dike. Name bi êrmenîkî hatiye nivîsîn. Ji aliyê qûlê Xwedê Mîrza Axayê Ridwanê gelek silav û kilavên dostaniyê ji leşkerê Îsayê Altindar û xweşmêr Birêz Paskevîç re. 1500 siyar û 5000 leşkerên min yên peya hene. Wê salê dema leşkerên te ketine Panosê, ez bi welatê xwe hemû xelkên Êzdî û Xaçparêz bi hatina te pir keyfxweş bûn. 22 Gulana 1830. Heta di dawiya vê nameya xwe de ji ber ku çavê kurê wî kul bûye, ji bo çavê wî derman dixwaze. Em ku ketin gundê Hemdûna riya me raste rast derket ser kaniyekê. Nivîsa ser kaniyê balkêş bû. Ev kanî ji bo bîranîna zanyarê Îngilîz ê ku di sala 1849 de gelê vî gundî ziyaret kiriye, rêzdar Henry Layard hatiye çêkirin. Austin Henry Layard dîplomat û arkeologekî Îngilîz e. Di sala 1849 de dema ku bi tevî komek zanyarên Îngilîzî ji bo lêkolînê tê heremê li gundê Ridvanê giran nexweş dikeve. Hevalên wî hêviya xwe jê dibirin û diçin. Lê hekîmê Êzdiyan bi tecrübe û dermanên xwe sê mehan wisa lê mêze dikin ku camêr silamet dibe. Dema vedigere Îngilîstanê bîranînên xwe yên derbarê Êzdiyan de wek pirtûk diweşîne. Ridwan wê gavê di destê malbata Mîrzikê Zaza de ye. Badoyê birê Mîrzik hemsalê Austin e. Dema ku em bi apê Elî re axivîn, me mesela kaniyê jî jê pirsî. Mesela kê kaniyê Xwedê ez ez ê bêjim ji te re. Pîrekeke gundiyê me ji te re ji xwe gotiye bi yazî jî te kiriye ne hewce jî revandin. Revandin bû bû weke nîv sewaşekî. Hewqa çêbû zilmî se gunde girtin wir de wir de rabû camêrekî ne ji hazira çêtir da qestê. Dinya qestesiyê dayê ji xwe keçik çû ew birin jinik çû ew birin. Zilam jî ji Amerîka li ev aile defterî heye ê Ewropa teva jî heye nê wê dê tenê ê wî tenê heve. Bêje ji 300 bavî tê heta belkî pênc hema heta here diçe yanî. Bêje ew wî dixwîne dibîne dije gundekî li virê ye ew Ridwanê dije. Dije Ridwanê bêje hinek ji me dêjin û hineka jî me got koka wî êzdî bûye ka bi cahilî wî rebandine ka bi zarokî çi çi di wir re derketiye. Yekî dî li Stenbolê yek derket enî weke wî lê ne weke wî bû ev wî zengî bû yê kalkê çû. Di Ridwanê dipirse lê de ji Îngiltere tê ye Ridwanê. Dê Wanê biyanişî tê dêje Ridwan ew dêje Wan ne nizane Ridwan e diçe Wanê li wirê dibe mijûlayê dipirse ya dêje ew gundê digerim wele ew gund e ne we bajarekî mezin e ne ev e ew gund e sayiyê wî ferz kim hev qase wî wextî tevî askiriye û wisa mijûl dibin ku Xwedê min ji camêrekî rastgoyekî mey qurt helal ji qurt helalî li wir e li ba wan li civata wan li Wanê ye dêje heyra vêga ne ji Ridwanê re dêje. Ev ê jê re ku pê dine xwe dije kam hene diyarî. Radibin lê din ji Wanê têne virê. Têne çine Ridwanê. Ridwanê Xwedê Şêx Evdillah bi şexsê xwe got got we ne ne zilamekî xuyanî bi di vê çewrê de xuyanî ye. We nedîtiye vêga hinek jê nexweş jî hene û xweş jî hene. Got ka miletekî êzdî li vir hebû çi bêje got min got wele gundekî va raserî me hê ciyê xwe de ne. Şikira vî gundî Hemdûne Ramî dide. Wek gotina Apê Elî Ji nifşê çaremîn Nebiyê Austin, John Guest, di serê salên 1980yî de derbarê gundê Ridwan û Hemdûnayê de di rojnameyekê de xeberekê dixwîne. Neheqiyek hatibûye serê êzdiyên li vê derê. Dilê wî dişewite. 132 sala ji pey hatina kalkê xwe Tê gundê Ridwanê. Dije têne Hemdûna de û têne Hemdûna dije kî kî Bado nas dike. Bado jî birayê Mîrzik e. Kesek bîr nabe wê neqlê lê pa zane wextê dibîne gund dibîne veca nas dike. Di aîle kitabê defterê de yaskiriye. Careke wê salê çû cara dihat. Hat, piştî ku ji gund çû hê hate bîra hina Îsan got ku Xwedê navê Badir bû bica ewî gotiye Bado me bîr nebiriye. Bado me nizanibû. Bica bi Xwedê zilama ku cê re gotin ku belê Badir jî birê Mîrzik bû. Em wî nas kir çawa? Bica zilamekî me yaşlî bû digot nê Silêman. Xwedê wekî lê gavê dihat ji vir û bata awsa dest tuyî rê dibir. Çima digot min nas dikim, çima digot nas dikim. Bica rabû ku ka çi îhtiyacîya gund heye zê yardimê bidime we. Xwedê gotin av. Av ya me tune bû. Ya muhûmû av tune bû. Gozê bînin. Rabû çû li van dera geriyan viya li viya li çû ji erezê got gomê kir bînin. De viya lî got bira be. Dewletê jî qirar pê de walî, qaymeqam ew jî hatin. Emniyeta Amêrî te pê re dihatine birê bi saf ji xwe wî boşê bernedan. Ha wî dû weke qurmayê wî belkî 20 zilam esker pê re dihat. Rabû gomê çêkir. Çû sala dihat got ka av çêneke me got çêne. Dîsa qay gote walî got Xwedê wê nexlî ne got sê carî qediye cara çara. Min dî gotê got got sayîn walî bê got ev ev meriv ez bînme ecêbmayî vê dewletê. Ez ji Amerîka tê me vê derê ez kêrî miletê wî tê ew li vir e jî kêrî miletê xwe nayê. Xwedê ketine wê şermê ji av nedan, netanîn anî. Hikûmetê çû yê camêrekî ne ji hazira çêtir yekî yêtkilî çû xirat kir, nedîşt bê bîn. Vêca axirî sona wisa hingî pêda ser dewletê 80,000, 90,000 dolar da wan, neh kanî li gund çêkirin û camiyek jî ha camî vêga jî wê tê bêjî sifre ve camî jî ji wan re çêkir ji bo wê avê. Xwedê 20 sal 20 salakî me va çi bi halê. Belkî hingê emrê xwe hewqa wê ew boriyê wê kaniyê şikandine me çûye çêkiriye. Paşî gotin Xwedê ma va xwe ew dine me ji me standin. Navî Jongest. Jongest. Îca Xwedê yardim da me hat mekteba me bêlmekî dî pê ve çêkir, dora wê hewşa wê tev çêkir, beton nava gund tev kire beton. Got tiştî îhtiyaciya gund hebe ez ê kêr bîm. John Guest di salên 1987, 88 û 89 de disa tê gundê Hemdûna. Wek kalikê xwe dibe mêvanê Êzdiyan. Dixwaze ji bo xatirê kalikê xwe û nîşaneya mînnetdariyê tiştekî gund re bike. Dema ku pir israr dike, gundî jî behsa pirsgirêka avê dikin û John bi perê xwe jî gundê cîran bêş pinarê avê tîne Hemdûnayê û kaniyê dide çêkirin. Ew jî wek kalikê xwe derbarê Êzdiyan de du pirtûkan diweşîne. Pirtûka bi navê Êzidî û pirtûka bi navê Di nav Kurdan de jiyandin. Li ba Êzdiyan zewaca ji dervayî civaka Êzdiyan qedexe ye. Ji ber wê ye ku ji Şengalê jî bûk tênê gundê Bişêriyê. Meta Sara jî bi salan berê ji Başûr bi zewacê hatibûye Hemdûna. Bêdengiya gund herî zêde bi jinan zor tê. Ji ber ku mêr carina diçin dervayî gund, lê jin tim li gund û di bêdengiyê de ne. Bi xeyalên zar û zêç û cîranên koçber re dijîn û xaziliya xwe wextên berê tînin. Ez keça Hiseyîn im. Diya min jî Zînê ye. Xwedê me nan petan xewlî te be. Em çûne bêriyê didan em dihatin. Me çû îş dikir, me çû zad didirû ti ningê bîçer ti nebû. Me çû dida hev a ev bû îşê me. Berê xweş bû qerebalix bû. Gava wê ca tev çûne Elman ew jî reviyan gelek reviyan. Lê vêga kes tune. Erê xanî lê kirine jî kes tune. A nava min û vê xweyê wî xanî ji hev re xweş bû. Va me di xanî wî de ne. Û em ê li wî şeqê xwarî jî dîsa em cînarê hev bûn ew jî baş bû. Gundî debara xwe bi xwedîkirina heywanan û bi çandiniyê dikin. Cot e, cê ye, genim e, nîsk diçîne wek dare. Xwe pênc mal em tê de xwedî milk dane me ew jî me standiye wê jî çavê wan li diyemê ava kin ê xira kin. Ez tiştî ez zanim ê xira kin ê ne ava kin. Ez jî di gund de min milkê min bide te. Bêje ji te re çar qurûş pere ji wî milkî dan herekê ne bi hezaran donim. Ê neka 20 donim, ê neka deh donim, ê neka sed donim ev e. Destê me de me jî îcare nedida wan. Me ji xwe re rat kir ha. Me ji kî me rat kir tişt nedida wan. Bêje vêga herekê bê xwe yê ku meriv nedît de gundê baş be. Îdara me nabe. Em herin bêje ew jî nayê xwedê zarê wan nayne birî. Eke Yekî yaşlî bibe, bibe yê bibe yê xurdê bê bêdirî yaşlî de genc hewtî. Hemdûnayiyên li Ewropayê dijîn Di van salên dawîn de ji ber wasiyeta miriyên xwe wan ji Ewropa tînin li vir gundê xwe dispêrin axê. Di nava goristana gundê Hemdûna de ziyareta Xefûrê Rêyan heye. Bi heman navî ziyaret Başûr jî hene. Ev ziyaret wek qubekî û çarkoşe hatiye çêkirin. Di demên berê de çûyîn û hatin pir zor û zehmet bûye. Bi xefûrê rêyan wek parastvanê rêyan hatiye bawerkirin û rêzgirtin. Dema ku hinek rêwî bin, malbat û hezkiriyên wan dibêjin ku xefûrê rê bi we re be. Bi xêr û silametî herin û vegerin. Ger ku hebûya, parî xaliya ziyareta Xefûrê Rêyan jî didan destê kesên rêwî. Xalî tunebûya jî ji pey rêwîyan av dihate rijandin. Rêwî jî bi duaya Banga min Xwedê û Melekê Xefûr e. Riya Heqî Xefûrê rê ye, heke çiya ye û heke berî ye. Destê me li dang û damana Şêx Adî û Melek Şêx Sinê Adiya. Em bi saxî û silametî ji van çiya biçine wan çiya. Û rê diket. Bila riya we. gundê Hemdûna keve û di rêwîtiyê de xefûrê rêya bi we re be. Ev gund gundê kal û bavan e. Ax welato!